Yanî tiştê rû dayê heqîqet şeşê Şubatê karesatek herî mezin bû di dirêjaya dîrokê de qewa bi serê xelkê me hatî çi li Bakurê Kurdistanê û çi jî li li Efrîna Kurdistana Sûriyê û şaroçkê Cindirêsê heqîqet bi dehhezaran xelkê me bûna qurbaniyê evê karesatê vê bîvelerzê. Herwesa bi dehhezaran xelkê birîndar jî bû û bi hezaran xanî û avahî û xira bûn. Heqîqet karesatek mezin e. Ê me jî wekî Rêxistina Leşkerê Roj ya Partî Demokratîk Kurdistan, Me wekî erkekî li ser milê xwe zanî ku em bikaribin kêmanî kêmtirîn erk ku em beşdariyê evê hilmetê de bikin ku em bikarin kêmanî hindekî barê wan qasî bi îmkaniyatê xwe wekî rêxistina leşkerî roj em ser xelkê xwe sivik bikin lewra em jî ewro rabûn bo kombîna kujmekî para û hindek kelopelên nav malya ku ew ji bêxemetî em bigihînin û xelkê hingî birîna û xelkê sivik bike. Ew ca bi navê xwe û bi navê Partî Demokratîk Kurdistan em supasiya xelkê xwe dikin, supasiya pêşmergê xwe yê roj dikin. Her wisa supasî germ arasteyî cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî dikin û Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî û her wisa Serokwezîr û xelkê tevaya Herêma Kurdistana Iraqê ewana jî rastî her her destpêşxerê yekem bûn ku li hewara xelkê me çûn. Heqîqet ji ev e bi xwe cihê spasî ye ji bo me, cihê rêzgirtinê ye, şanaziyekî mezin e ji bo me. Bi rastî ev ne cara cara ewil e û ne cara yekem e jî ku Herêma Kurdistanê bi şexsê Serok Barzanî ve ku bi hewara xelkê me diçin. Ev belkû ji 2011 were hemî gava piştevanê xelkê me bûye ser hemî asta. Lewra em spasiya wî dikin û em spasiya hemî xelkê Herêma Kurdistanê dikin û spasiya xelkê xwe dikin û înşela di rojê bê de jî tişta li ser milê me bê em ê ji xelkê xwe re pêşkêş bikin û bijî Kurd û bijî Kurdistan û bijî rêbaza pîroza Barzanî.